Taybet nava ciwana de bikaranîna wê bi awayekî em bêjin ne baş û her wiha jî ew kesayet jî dikevin bin tehdîda de. Ji bo kesekî ku xwe biparêzê û aliyekî reş bikar neynê gerek kesayet çawa nêzîkî midya civakî bibe? Ê reş mesela eno tu mutabaa eşxasna sîqa bikî ne wela eşxasna heya li ji te der derkevin û bes tu mutabaa wa bikê tu dema wa bikê bi şekil eşwaî. Na tu zanî bê tu çi ixtiyar bikê tu çi bineqînê û eşxasê ku muhtewakî mumeyez xweş tu zanî bê tu cê fêde bikê bi mutabaa wa bikê. Gelek hesabat çêbûne hedefê wa yê esasî feqet laykat û muşarekat û demek elfadî. Yanî bi rastî ji te bêjim Tehediyat ne ne lazim, meşakil ne ne lazim ji te tênin tişt ne bê fêde û xelk bes mucered eno dikenin fe xelas tişt mana tiştekî hadif yanî ew tiştekî baş e. Ev tişt xelat e bileks tu ke ciwan ew ke xortek tu dixwînê ew tu hîn wexte tu bixericê divê te mutabaa eşxas na bikê tiştekî mumeyez tiştekî fêdê li te bikin. Ana bi nisbê ji me re gelek meşakil me re çêbûne ew gelek ştegalî ji me re hatin. Ino rojekê ji roja keçikek tehdîd jêr hatibû ji xortekî çima wê weedan bû ino wela wê biwesfîne temam. Fe keçik sîqet dabû de qey sûret jêr şandibûn vîdeo hat hebûn ew xortê han wê îbtîzaz kir. Giha hedê mewduê îstiglal cinsî yanî çêbû. Fe ev keçika han nema zanîbû çi bike. Ya tera refda wî bike wela şekwa wî bike wela çi bike. Nema zanîbû çi bike. Axir şî mihed me got, me nesîhet daye de me got xelas gil hêvî xortî bike, bila asayîş mutabaa mewdû bike û ew ê vêca mişkilê hel bike. Feca ez nizam mewdû giyan ne giyan ez nizam bes ev mişkile çê dibe. Ana gelek ser sefhatê Facebook jî grûpat hene. Grûpatê Firas Amed. Eşxas in bi şekil mechûl şewaxira derdixin. Tamam? Dibêjin te me metlûb meselen sebîye ew fetat li emel ke sekreterye ew meselen muelîmet luga îngilîzîye bil merkez el fulanî. Bidûn tehdîd ism. Nav nayê hedidan. Çima? Manato ev şexsek darawat dike, ev şexsek ne mewsûq e. Got felen tu merkezek muhterem ew merkez mewsûq tê navê merkeza xwe dênê, tê enwanê merkeza xwe dênê, tê navê xwe yê heqîqî tê vê firsetê neşir bike. Fe ez mubaşereten ez ser vê postê dieliqêm ez dibê ya şebab intibhu eno ev darawat dike. Ev mustehîl e ev merkezek rast be. Got misdaqiyayî hebe ne wê bi navê xwe wê bi navê merkeza xwe wê şagird exist. Baş e gelek spas dikim.